Dem baş e guhdarên Wen FM niha nûçeyên berfireh dest pê dike bi dengê min Sozdar Ehmed dê destpêkê de ser nûçe. Desteya Hundurîn ya Kantona Kobanê avakirina dîwarê ser sînor şermezar dike. Hêzên Sûriya Demokratîk ragihand tenê hin hêzên wan li Rojavayê Feratê mane. Li Munbucê li dijî operasyona Meretala Firatê xwepêşandaneke hat lidarxistin. Amerîka û Rûsya nêzîk bingehîn rêkeftineke li ser Helebê. Li Sînê Erdogan bi Obama re civiya. Dubare silav guhdarê me. Desteya Hundirîn ya Kantona Kobanê avakirina dîwarê ser sînor şermezar kir û ragihand ku ev çend roj in zêdegavî li ser sînorê Kantona Kobanî tê kirin. Piştî ku artêşa Tirkiyeyê dîwarê bêbêton li ser sînorê Kobanî û Pirsûsa Bakurê Kurdistanê danî, nerazîbûna Nerazîbûna ji aliyê Kobaniyan li dijî wê yekê derket û xelkê Kobanî manî girtin û xwepêşandan pêk anîn. Hêzên artêşa Tirkiyeyê gaz û gule bi ser Kobaniyan de barandin û di encamê de sê kesan jiyana xwe ji dest da û bi dehan kes jî birîndar bûn. Desteya Hundurîn ya Kantona Kobanî bi daxuyaniyekê avakirina dîwar şermezar kir û ragihand ku ev heye çend roj in artêşa Tirkiyeyê zêdegavî li ser sînorê Kantona Kobanî kiriye. Desteya Hundurîn daxwaz ji civaka navdewletî kir ku sînorekî ji zêdegaviyên Tirkiyeyê re li ser Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî jî li ser Kobanî deyne. Dirêjahiya dîwar di navbera Pirsûs û Kobanî de 5 kîlometre ye. Dîwar yek kîlometr dûrî deriyê Murşîdpînarê ye. Artêşa Tirkiyeyê 20 metreyan zêdegavî li nava zeviya Kobanî de kiriye. Berdevkê Hêzên Sûriya Demokratîk ragihand tenê hin hêzên wan li Rojavayê Feratê mane. Ew jî ji bo hevahengiyê bê Encûmena Leşkerî û Encûmena Sivîlan re bikin. Berdevkê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Egî Talal Silo ji Kurdistan 24 re ragihand. HSD peştevaniya Encûmena Leşkerî ya Munbucê kir. Piştre jî ji wan deveran vekişiyan û li rojhilatî Çemê Feratê li çeperên xwe ne. Silo amaje bi wê yekê kir ku hin hêzên Hêzên Sûriya Demokratîk li Munbucê mane, ew jî hevahengiyê bi Encûmena Leşkerî û ya Sivîlan re dikin bo birêvebirina Munbucê. Silo derbarî derbasbûna artêşa Tirkiyeyê nava xaka Sûriyeyê de got, Tirkiyeyê sûdê ji bêdengiya navdewletî dibîne û bakurê Sûriyeyê dagir dike. Civaka navdewletî jî di vê derbarê de tu gav neavêtine. Ji ber wê Tirkiyeyê jî hêza li bakurê Sûriyeyê zêde dike. Ku îro hejmareke mezin ji tankan derbasî bakurê Sûriyeyê kir û ber ve bajarê Babê ve diçin. Derbarî vekişîna Lîwa Ehrar El Reqa di nava refên Hêzên Sûriya Demokratîk û tevlîbûna wan nava grûpên opozisyonê de Silo got, Di vê derbarê de daxuyaniyeke derket ku serkirdeyên Ehrar Reqa tê de diyar kirine ku ew nûçe ne rast in û dev ji Hêzên Sûriya Demokratîk bernedane. Lîwa Ehrar Reqa bi me re li eniyên şer in û pirçe nebûne. Li ser agirbesta ku di navbera artêşa Tirkiyeyê û Encûmena Leşkerî ya Cerablusê de hatibû ragihandin Silo got, Li Cerablusê agirbest di navbera artêşa Tirkiyeyê û Encûmena Leşkerî ya Cerablusê de heye. Niha artêşa Tirkiyeyê hêzên xwe li wir rawestandine. Lê hêzên xwe bir bi El Ray û Babê ve dibe. Silo derbarî çûna Hêzên Sûriya Demokratîk ber ve Babê ve got, Ne HSD dê biçe Babê, lê Encûmena Leşkerî ya Babê ku ji xelkê Babê pêk tê ew ê bajarê xwe ji DAIŞ'ê rizgar bike. Em tenê alîkariya lojîstîk ji wan re pêşkêş dikin û li gorî karaniyên me, em hevpeymanên stratejîk in, em alîkariya lojîstîk dikin ji bo jinavbirina terorê. Li bajarê Munbicê li dijî operasyona Meretala Feratê xwepêşandaneke hat lidarxistin û tê de xwepêşanderan nerazîbûna xwe li hemberî destwerdana Tirkiyeyê nîşan da. Di xwepêşandanê de ji Tirkiyeyê xwestin ku destwerdana di nava kar û barê Cerablus û Munbicê de rawestîne. Li bajarê Munbicê yekem xwepêşandana piştî derketina DAIŞ'ê hat lidarxistin. Xwepêşandana li dijî destwerdana Tirkiyeyê dê di nava axa Sûriyeyê û operasyona Meretala Furatê birêve çû. Xwepêşanderên Munbicê dibêjin ku ew qebûl nakin Tirkiyeyê destwerdanê di nava kar û barê Cerablusê bike. Fermandarê Asayîşa Munbicê Şêx Elî jî got, Ji bo ku nakokî di nav xwepêşandanê de dernekeve, endamên me derdora xwepêşandanê diparêzin. Nûnerê Eşîreta Tey Di xwepêşandanê de hêvî kir ku hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê di nav bajara bajarê wan de dernekevin û di nav de bimînin. Qonaxa duyem a operasyona Meretala Firatê dest pê kir û li gor planê artêşa Tirkiyeyê û çekdarên opozisyonê sînorê Cerablusê heta Ezazê kontrol bike û ji destê DAIŞ'ê derxîne. Ajansa Reuters li ser zimanê çend jêderan jêderên diplomasî ragihandiye ku Amerîka û Rûsya nêzîk bûne ji ragihandina rêkeftinekê li bajarê Helebê ji bo derbaskirina alîkariyên mirovî yên navnetewên yekbûyî û sînordarkirina hêza asîmanî ya hikûmeta Sûriyeyê. Li gor zanyariyên heman jêderan, rêkeftina nû pevguhertina zanyariyan derbarî grûpên terorîst di navbera Amerîka û Rûsyayê de li xwe digire. Her wiha rejîma Sûriyeyê dê ewlehiya alîkariyan biparêze, bê ku wan alîkariyan bişkenîne bike, bişkenîn bike û hêza asîmanî ya rejîmê jî wê sînordar bibe bê awayekî ku nikare karên şerî encam bide li hin deveran. Serokê Komarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan li bajarê Hong Kong ya Çînê îro bi Serokê Amerîka re Barack Obama re civiya. Lûtkeya Serokan a Grûpa Bîstan li Komara Gel a Çînê dest pê kir. Her du serok piştî hewldana derbeya leşkerî ya 15 Tîrmehê cara yekemîn e ku rû bi rû hevdîtinan pêk tînin û piştî civînê daxuyaniyeke hevbeş dan. Di hevdîtina Erdogan û Obama de Operasyona Meretala Feratê pkk û peşveçûna dawî yên Sûriyeyê û doseya Gel Gulen hat gotûbêjkirin. Erdogan wiha got, Me doseya Fethullah Gulen şand. Em ê doseya piştî piştî 15 Tîrmehê jî bişînin. Piştî hewldana derbeya leşkerî ev êrîşên terorî li pey hev gelekî watedar e. Tê têkoşîna me bi pkk û DAIŞ'ê re didûme. Daxwaza me ev e ku li başûrê me ku li başûrê me korîdoreke neyê avakirin. Obama jî amaje kir ku ew ê bi dîtina Erdogan gelekî kêfxweş bûye û daxwaze û dixwaze ew hev hevalbendiya wan a di dema serokatiyê de berdewam bike. Serokê Amerîkayê her wiha got, Divê derbarî mijara koçberan de em hemû peştevaniya Tirkiyeyê bikin. Berî niha jî li heman bajarî Serokê Rûsya Vladimir Putin û hevşenê xwe yê Tirk Recep Tayyip Erdogan tekez kirin li ser pêwendî û berdewamiya hevkariya di navbera her du welatan de kirine. Belê guhdarên hêja û delal ev bû geşta nûçeya me yê îro bimînin di xêr û xweşiyê de.